Bismillahirrahmanirrahim. Dersa duem di Fethur Rabbanî de Şêx Abdulkadir Geylanî dersa yekem de tê bîra we me behsa tam mirina tevhîdê, mirina îxlasê, mirina tevekkulê kiribû. Ja niha îro jî ka îxlas di emelê salih de îxlas çi ye? Yanî her karêkî de gerekê em bi aramî bin, samîmî bin, îxlas bibin. Mana wî çi ye yanî? Mana wî ev e ku gerekê em dest ji dest ji karê xwe berdin, emelê xwe em berdin. Yanî em gerek lê nenêrin me çi kir. Me limêj kir, rojî girt, em bê me alîkariya însana kir, alîkariya heywana kir. Yani tamam mı? Em bi van tiştan de me çi çi dibe bira bibe. Em gerekê dest jê bikişînin. Me kir çû. Yanê ya din jî yek ev, dudu jî gerek ew karekî me kir ne ji însanan, ne ji mexlûqan, ne ji xaliq gerekê îwez yanê bedelê wî em tiştekî nexwazin. Yanê çi mana wî? Em çûn me te me însanan ra qencî kir. Yanê bedelê wî qenciya xwe em gerekê talebê şohretê nekin. Me limêj kir, em gerekê bedelê limêja xwe talebê riyasetê nekin. Yanê hemberê wî yan ninik însanan de wa ez însanekî qenc im, salih im nekevim wî hewayê yanê. Çunku emel de gerekê dest tam ji taleba bedela emelê xwe jî bikin. Çunku ew jî mirina îxlasê ye. Tenê ji bo riza Xwedê gerek em emele bikin, ne ji bo nîmetekî Xwedê dide me. Wexta ki em destê me tê gerekê ji wan kesê ki taleba riza Xwedê dike em ji wan bibin. Ne ku em taleba riza însanan, kêfa însanan bînin. Yanî wexta ki em bo kêfa însanan bixebitin ew jî şîrk e. Welew emelê salih be jî disa şîrk e. Tenê riza Xwedê taleb bike ku Xwedê wî dide te. Çi dibe bira bibe. Gava ku Xwedê ev îkram qencî li te kir êdî di dinya û axîretê de te re behîşt peyda dibe. Behîşta dunê yanê nêzîtiya Xwedê ye. Tu zanî kî Xwedê ji damarê te yê şah nêzîktir e te, tu wî fehm dikî. Yê di axîretê jî ew mukafat ku dîdara Xwedê ye. Xwedê Teala wî nasîb dike. Îja mirina îxlasê mana wî Hezretî Geylanî Kurtasî wextekê em amelê salih dikin. Amelê salih çi îbadet çi tiştê din. Kî çi kar dibe bira be. Ji însan heta heywanatan kîjan qencî dibe bira be, te çi kiriye gerekî wî karê xwe de samîmî bibî. Hemberî wî de bedel, ücret gerekî taleb nekî. Eger bedel û ücret tu hemberî wî de taleb bikî mirina îxlasê ye. Xwedê me ji nexaşiyê aha biparisîne.